وزارت مالبات و پۆلیتیکای انجواکی 2025 کر سالا مالباتê. Loma Kaymakamîya Midyadê jî qursek vekir, dayîk û zarok bi hev re diçîne, bi dîmenên hevalê me Xalîs Naîfoğlu ji welatê Torê nûçeyeke xweşik wê bêserekirane. Îsal sala malbatê ye. Wezareta Malbat û Polîtîkayên Civakê xwest di 2025 de ji bo zarok û malbatan çalakiyên taybet çêkin. Kaymakamiya Midyadê bona wêyekê qursa fîlografiyê vekir. Biçûk tevî dayîkên xwe ve diçin kursê. زامەیە فلۆگرافیە فلۆگرافی سنعەتی بزمار و تێلایە ئەف کورسامەش بۆ مەڤەکر دایک و زارۆک پەڤرەتین ئەم دخوازن زارۆک تەلەفۆنê دایک jî تەلەفۆنا مەشغول nebin سنعەت dîsa derkevê holê mesleka bielmin سنعتي كبيركي مناي كالكي منا أم جبتكي برا بيشتين أم دي بري زماني بري نخشيت كرين دانتيل شيت كرين وأفشت شتي حالو شيت كرين أم جبتكي دنا برا بيش أم دي برا سنعتي ما ونضع النبي زاروک بتێل و بزماران قابلیتên xwe geş dikin. Herwiha masûlkeyên wan jî xurtir dibin. Ez mektebê em tablo çê dikim. Ji mektebê têne vir em tişta telefona wan nalîzin, em tên çîviyê xwe çaqmış dikin, tişta çê dikin. Kursiyer wê di dawiyê de sertifîkayan bigirin. Bi vî qaydeyê dê karibin berheman çêkin û bifroşin. Nur Hayat Yıldız